Dem baş temaşevan û bînerê me em dest bi xelekek nû dikin ji bernameya Jîngeha Me. Di xeleka îro de em ê behsa rewşa masiya bikin li deverên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet ana em li bendava Borzênê ya girêdayî bajarê Dêrikê em ê balê bikişînin li ser rewşa masiya. Him jî tê zanîn li vê cihê hanê gelek masiya berî demekê jiyana xwe ji dest da. Agahî û zanyariyên herî zêdetir di vê xelekê de em ê behsa wê bikin bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevan û bînerê me derbarî xeleka me îro ya ku em li gundê Borzê ne bi taybet em li kêlek bendavê ne sê mêvan li gel me ne ji bajarê Dêrikê ne mêvanê me yekemîn rêzdar Silêman Ebdê ye Hevserokê beşê tenduristiyê di Şaredariya Gel de yî dem baş ji bona te tu bi xêr hatî. Mêvanê me yê duyemîn Dektor Îmad Elêwî yê him jî ew jî dektorê bêterî tu bi xêrê hatî. Seseyem siçan xwe hat nav dikin. Him jî mêvanê me yê sêyemîn rêzdar Kanîwar Şabî yê ew jî hevserokê beşê jîngehê Şaredariya Gel ya bajarê Dêrikê Rêzdar Kanîwar tu bi xêrê hatî. Ser çavê me hûn jî bi xêr hatin. Silav û rêz. Belê Rêzdar careke din em xêrhatina we dikin. Ji xwe ana jî em li bendava Borzên ya girêdayî bajarê Dêrikê di demên dawî de bûyerekê li vir rû da, bûyerek li vir qewimî ew jî gelek masiya jiyana xwe ji dest da. Lewra em dixwazin bêtir balê bikişînin li ser û gelo sedem çi bûn û gelo agahiyê li gel we çi ne. Rêzdar Silêman em werin li gel te him hûn beşê tenduristiyên hûn beşê sihanê çi agahî li gel we hin derbarî wî? Em jî bi xêr hatina we dikin, ser ser ew ser çava hatin. Teyî berî heftîkî ev dîmen derket, ev ev weraha çêbû ya masiya li bendava Borzê, nêzî Dêrikê teqrîben sê kîlometreyî. Yanî ev sedemê wê jehra ne ji em nizanin, hê tiştek me xuya nekiriye. Me tehlîlê tehlîlê me rêkirine. Me jî tensîqa xwe bi mekteba biya re kir. Ên û ji bo va masiya em rakin piştî me tehlîlê eynatê xwe me kişandin. Ev masiya me got me vêca ragir bû milet tê seyrangehê vê dê ev der bi bêhnawê zêde dibê. Ev masî me rakirin û em karin mekteba me yê biya jî karin niha ser vê biaxivê ser vê şişê. Hat me tensîqa xwe çêkir û me masî kirine bin erd de. Ke mesela tê sehî me neşewitandin. Ino kêr nayê were şewitandin. Ev masî heme kirin bin erd de ji bo bêhn zêde nederkevê di vir de. Ji heftîkê heta ana hîn jî bêhn berdewam e. Hê bêhn berdewam e. Em jî ji heftîkê de heta niha em jî vê bi tabiî kar de ne yanî em şopên vê karî û masî jî heta niha dibînî hê li va de me em hê em nema dileheqin. Ew ê dorê sedî girtiye. Ez bêjim niha nûka nê heyat sedê de nûka dest pê dike. Niha va masîn piçûk nûka xuya dikin ez bêjim belkî sedemê jehrê xilas bû em nizanin hê tehlîl nederketin. Heta tehlîl derkeve em karin wê sedemê êdî nexuya kirin. Rêzar çawa agahî giya we û dema agahî giya we ew dem kengî bû? Heftîkî berî heftîkî bû. Yanî ev heftîkê wê çêbû. Ev heftîkî çêbû dema agahî giha me em yekser em qismê siha û yê bîa em me tensîq bi hevdû re çêkir em hatine wê derê. Me û diktor jî me re û me li vê dê tey diktor ji me re şerihan masî jî vekirin û hina vê we dîtin. Diktor niha karê behsa wê rewşa masiya jî bikî. Belê. Dektor em werin li gel te ji xwe Rêzdar Silêman behsa wê kir. Got bêtir dektor karê bi şerihên şîrove bike. Masiyê li vê de çi masî ne? Belê. Destpêkê de em xêrhatina kelana Rojava dikin û ser sera ser çava hatin. Weke hûn dizanin û di va zarûfê herbê de ev belkî îro bû 14 15 sal. Em hemû jî bi hevdû re alîkar bin li ser bajarê xwe, li şarê xwe, li welatê xwe. Ji ji hemû çi ji aliyê texrîbê û tiştê wana re. Weke hûn hemû jî pê hisan in û ji ber mewdûê vê sedamê ya borzê em ser bajarê Dêrikê bêjin 300 li dora me hene û ava mezin jî ev yê tabi'ê bajarê me yê Dêrikê ne. Seda herî nêzîkî me seda borzê ye. Berî heftîkî em pê hisan weke niha mamoste Silêman kerem kir û ev dirarehnê gihaya serwa semekiyê li cema li bajarê Dêrikê. Em tensîq bi hevdû re bûn em û karmendê me yê ê siha û ê bîa û ê zîrae jî û em ser. Vê derara hinê bisekinin, em meyzinin inu çi çêbûwa, em karin çi bikin, em çi mualeca wê na bikin. Taban dimnin imkaniyatê mewcûd yanî yê hazir. Em hatin li ser waqia me dît hevîrdorê seda borzê masî kiçik mezin tevda mirin yanî bij înfaq bûna. Me gelek tehlîl jêr danîn û gor malûmatê me ew ê me ji me re gotin ji alîkî sedê ve Serfa sihî jêr dibêjin ya dêrikê tê digihî sedê. Em gihan qenaetekê û ti darar ji wê dirê negihayde. Ji ber ji ber ya niha jî ev çend çendê sala ya emrê vê sedê belkî di heştê û siya de hatiye avakirin tiştekî wilo me nedîtiya. Yanî ne ji wê naya. Me çû muqarenet debeqa seda eva niha em bilê eva ku darar gihay seda borzê û ya tanişta wê de mesafeta kîlometre du kîlometre va nêzîka me muqarenet debeqa wê de kir li heyat li wê de tebîiye ya masiya. Yanî heyat heywanat hemû tê daîşin û bilaxas masî. Ji ber muqarenê inu em zanibin bi debit inu inu em bigihine tiştekî wilo nêzîk teqrîben. Me dît em karin bêjin nisbekî baş an herî mezin meqsûd e. Mewadnê sam di vê sedê de hatine îstîmalkirin. Hem netîca îhmalê û hem netîca însanê mixerib. Ji ber berî du sal sê sala jî ez weqenim hat belakirin hinek weke nefsê ev tişta ku niha çêbûyî di vê sedê de hinek seyadên nezan bûn ê Kampê bû ji der nabûn hatibûn mewadnê sam îstîmal kiribûn taban ew jî gor haka fehmê wa bê haka meqsûd bê di vê hala hinê de ev nisba mezin nisba oksîjenê di avê de kêm bûya masî nema karê te de bieyşê û û nisba madê sam jî gelek e ji ber kiçik û mezin tevde tê de mirine û em muqarinê Em bi sedê xwe re bikin û bi sedê Ewropa re bikin wela em ê mualece bikin ka em ê çi bikin em ê ew bikin ev îmkaniyet li cem me nînin bi rastî. Û ev sala ku bi ser me de derbas bûyî ev sê çar heyvê ku bi ser me de derbas bûyîn em bêjin û sed rast e nîfayat em dibêjin û madê mutrakim ji mada risas e ji mada mengenîzûm ji mada zêbeq û madê gelekî tesîra wan e li ser Masiye heye. Em ji xwe nikarin mualece bikin ji ber ew îmkaniyetê mitwefir cem me nînin. Bes em karin bêjin baran li cem me pir bû, zehf bû. Zehf bû û me derê seda vekir. Yanî dikarê bêjê tev de qirêj dimeşî yanî. A. Em karin bêjin nisbeka gelekî mezin netîca madê sam ev derar eva ku hûn çavê xwe dibînin giha masiya. A. Ez karim vê ji te re bêjim. Derer giya masiya tadel wan hat. Belê. Pirê wana jiyana xwe ji dest dan ya hîn masî hene. Belê. Berî heftîkî wextê em hatin ti masî ne kiçik ne mezin me nedîtin. Bes ana îro wextê em hatin va ji nû re heyatekî nû masîne nû wê dibelişin. Xwînê bizir îwa masiya tê de Weke dibêje nû tekasur çêbûwa yanî nisbe oksîjenê ev mada sam ê dirara wê ne nemaya mef'ûlê wê ne nemaya û înşallah em dibêjin belkî dema pêş de dîsa masî me vegerin weke berî em karin vê nabêjin. Rêzdar Kanîwar ez werim li gel te ji xwe Rêzdar Silêman jî agahî da û him jî Doktor Îmad jî agahî da. Hûn weke jîngeh ya girêdayî Şaredariya Gel ya Dêrikê Çi ji we tê xwestin û him jî we çi kir derbarî wê? Belê em xêrhatina we dikin ser çava hatîn. Destpêkê hevalê me yê mekteba seha agahî dane me. Me tensîq hevdû re çêkir em hatin bendavê. Heyf û mixabin em hatine bendavê karîsetek bû ne bes tiştekî adî bû. Karîseteka îbade bû. Di vê ev di vê karîsetê de tesîrê li bîê dike. Li wê tesîrê li hewayê bike, tesîrê cihê cihê sêrangehê bû ev der. Em niha em em ev çend car em dibêjin miletê xwe kes neçe wê derê ji ber tesîr û nexweşiya û li kesekî neke. Ew bêhna wê pir heye bi rastî. Bêhna wê ecêb e ne bes pir e. Ecêb e ecêb e. Bêhna wê ecêb e yanî bêhna wê tenê nexweşiyê çêdike. Di wê di vê agahiyê de em kar û xebatê xwe em berda bendavê de. Em niha bendavê me qismek jî me paqij kiriye û qismê dî jî. Bi roja me re dixwê heta paqij kin. Bendav mezin e, bi karkerê xwe em keda seyadê xwe jî ji bîr nekin. Seyadê me jî rojekî alîkarî dane me, destek dane me, me re hatin paqij kirin. Lê hê xilas nebûye. Em masiyê ku em niha dirakin yê ku ji erdê em dirakin yê mirî kiçik û mezin çawa bê em dirakin em bin erd dixin. Nabe em şewtênin jî. Eger em şewtênin karîseteka mestir dibe. Wê bêhna wê bela. Bêhna wê bêhtir dibe û karîseteka mestir dibe nexweşî tê de çêdibe. Em niha derfeta me em niha hêdî hêdî em bendava xwe paqij dikin. Û em bi hêvî ne vê fetrê heta me çareserîk ji vê sedê re dîtî. Wek mekteba biya daxwazî ji vê miletê xwe bikin. Kes ne wê ser bendavê ne cihê seyrangehê ye niha. Berê cihê seyrangehê bû lê hat hermandin. Em bi hêvî ne kesek ne wê ser bendavê heta me çareserîk ji vê sedê re dîtî. Bi rastî bêhna wê ecêb e. Bêhna wê tenê nexweşînê mezinê more çêke. Li gorî nerîna te Rêzdar Kanîwar heta kengî wê çareserî çêbibe, hel çêbibe? Ji ber hûn jî bi erkê xwe radibin, hûn xebata xwe dikin, him jî endamê we jî tên vê de kar dikin. Rast. Ê bi xwedê ê me bi xwe em niha nizanin çi madde hatiye stema kar anîn vê derê. Me doktorê me jî eynatê xwe kişandin û teşrîh kirin. Teşrîh jî li vê de hat kirin. Di fehsa xwe de pê re xuya kir û sedema herî esasî madde sam hatiye avêtin. Em jî hêviya tehlîla xwe ne. Tehlîl çi didê me, em gor wê tehlîlê em dikarin heger derfet distê me de hebin, mewad nêdî hebin, em karibin vê sedê bieqmênin. Kesin karibin alîkariyê bidine me, em vê sedê derman ji derve ji me re werin vê sedê bieqmênin, heger newê eqmandin wê misîbetekê mezin çêbî. Û anî doktorê me anî ser ziman niha ji îro pê de piço piço heyat vedigerê ser sedê tebîî. Niha piço piço bizirê masiya xwe ya dikin yanî. Em weke niha doktor got jî em çûne ser seda başotê me got heger ji awamilê cewî bê em ê seda dî dî de jî me re xuya bikî. Lê bes ev sed tenê bû. Ev sed tenê bû ev karîse di vê sedê tenê de hatiye kirin. Berî du sala ez xwe jî hazir bûm. Ew kesê wilê kirî min bi xwe girtin. We çawa kir ceza wana çi bû? Du kes bûn me girtin. Agahî ji me re hat. Ev masî va sûkê de têne firotin. Ez bawer im vekî dor 500 kîlo masî bû. 500 kîlo masî bû me girtin me bin erd kirin. Ew kesê wêlê kirî me cezayê madî li wan dan û me teslîmî mehkemê kirin. Rêzdar yanî li gorî nerîna te hinek dixwazin wiha bikin ji bona van masiya li sûkê li bazarê bifiroşin. Yanî ev masî dema mirî bin û bên firotin li sûkê li bazarê wê çawa mirovek welatî ku wê wan ji hev derxe wê nas bike û him jî tehda wê çiqasî heye yanî masiyê mirî. Berê Rêzdar, berê niha min ji te re got berî du sala Heger ev tişta ku kareseta kirî ji ber tîcaretê bû. Lê ev ne tîcaret e. Heger tîcaret bayê masî xwe dabane hev. Ne dihêliştin va erda. Masî li va erda avêtîne masî hemû xirab bûn. Bêhna wa derket. Bêhna mirarê wa ket. Ev tesîrê bi awamil awamilê me yê cewî dike. Tesîrê bîa me dike. Tesîrê cihê seyrangehê me dike. Gayeta wa ne tîcaret e. Tîcaret ba masî xwe nedihêliştin erda. Bi tona, tona, bi tona, bi tona masî niha li erdê ne. Ne bi tonekî di du siya belkî zêdeyî 20 tona masî li erdê ne. Ji xwe re li dora mendavê bigere sê çar kîlometre tola her dorê wê. Li dair mendarê wê masî ne yanî tu metrekî meşê tê ji xwe re du kîlo bidê hev, sê kîlo bidê hev. Ê lê bi tona masî hatine avêtin. Heger gayeta wê tîcaret ba wê masî xwe dabane hevdû. Lê maalesef gayeta wî tesîr bû. Li bîa me bike. Rêzdar Silêman teqîm çiqasî giring e û gelo hûn çawa karin bieqimînin? Li gel we ew imkaniyat hene ya na? Ew imkaniyat ew nînin. Ew imkaniyat wê teqîmê ci me nîne. Yanî heya netayecê tehlîlê derkevin em ê zîn çi made teqîmê ji em karin wê telebê bikin heke karibin wir emnandin em ê wê telebê ji mekteba xwe biya bikin em karin vê şiwê. Ha. Yanî wê tensîq di orta û bîa dihebe. Ha, tensîq li qeva me der ew jî û tey di yê me rêveberê me seda jî li zîraa kar dikin. Em tensîqa me bi wan re jî heye. Destpêkê te ev bûyer çêbû me çû me banî wa kir me sed girt. Yanî ji bo tesîrê xwe negihê seda başotê û sedê sedê pîşiya wê. Yanî ew çemê kêlaka wê. Hesî digên hev ew. Nagên hev du bes tesîrê tesîretê menaxî wê tesîrê wa bê. Ema ji bo zîraetê jî yanî îhtîmala madin pîs tesîrê zîraetê jî bê. Me ew jî sekinand, me pîşayê girt. Û mesela sûkê jî em tê de dewriyatê me yê saha hene. Diktor nava de, diktor jî nava de dikeve cewlatê meydanî. Yanî sê çar meheleyê sûkê de hene me agahî gihandiye wa. Ev masiyê seda borzê ne ji niha û ne ji dema pêş de jî di sûkê de nayên firotin. Yanî berê de ev masî em nahên derbasî sûka Dêrikê bû. Çawa hûn ê nas bikin ge ev masî nehatin? Ev masî xuyayî ne. Ev masî hem ji bêhna wê xuyayî ye, hem nuiya wê nuiya wê tê reş tê filtî ye. Ev nuiya filtî dibêjin ê de. Yanî ev masî ti sedî dî de jiyan nake weke vê. Yanî xuya dike nû dema ku tu lê difekê rengê wê rengê vê û rengê masî sefan ne weke hev e. Yanî masî me re tê xuyakirin. Û bêhna wê bêhna wê hê heye. Teyt beriya ev beriya 40 seh salî ev sersahî ser bû. Ew sersahî ser rakirin masî nûka tê de jiyan kir. Ew masî nav wê sersahiyê dimênî. Niha sersahî ser qut kirine û masî tê de tê bizir hinek derbasî derbasî bûye û jiyan tê de çêbû. Jiyana masî tê de çêbû. Ev du sal ev bûyerê jehrê tê kirin. Yanî milet cê dixwazin werin vê va masiya bixwin derbasî mala xwe dikin. Em derbasî nahêlin derbasî sûkê bin. Em bêjin ewa em gahî dina ev masî ha belkî zerer bigihînê zerer bigihînê malbata. Yanî derbasî malbata nekin baş be. Doktor em werin li gel te. Li gorî me dît, li gorî me şopand masiya tenê jiyana xwe ji dest daye. Li gorî ana me lê jî nerê hîn req di nav de hene. Gelo vê jehra hanî heger jehr bi, heger tiştek bi, heger nexweşîk bi, gelo bandor, tesîr tenê li masiya kirî yan çawa? Belê weke me destpêka gotina xwe me got bêhtir masî bûn. Em dikarê bijî serê sedî sed masî derar giha bi wan e û req heta niha jî weke hûn dimeyzin wê di nav de dieyşin ji ber req ne timî timî di nav avê de ye. Masî eksî wilo temamen in. Jiyana xwe bêhtir di binê avê de dieyşê heke xwarina wê bê oksîjenê ji wir dibê. Me dît nisba miyê bil miyê oksîjen gelekî di nav de nemaye û mada sam jî taban çê bûye tê de. Ji ber çi ji ber ku hinga me hat me masî me teşrîh kirin me dît nezîfek çê bûye bijîn cumle li asabiyê û ihtîşa yê daxilî hemû xirabe ne. Ev madekî sam miyê bil miyê çê bûye. Gelek ajê digot Bawer dikim kehrebayî, kontakê. Yanî ev agahî digotin. Belê. Û him pirê wan jî digotin tesemim, jehreke, tiştekê. Lê wek te diyar kir li gorî te şopand. Belê. Ji me re gotin gelek ştegalî hatin ji me re gotin û em jî li ser sekinîn bi rastî. Em ê behsa gelek şita bikin. Îro Ev sersihiya me ya dêrikê kamil tê ser û di nav we de mesabih jî hene. Hineka got madê klor in, hineka ji me re gotin xanat nêzîk in, ev dermanê ê heywanat e, meselen bêhtir ê tufelî ê ku lopçekî madê ew mada sam çikî di nav wana de hebe yanî yanî ne mada sama dikarî bijî yanî nisbek jê yê xa tufeliyat hene bijî xaricî Newakî ma dikarê bijî weke heşerî tê yanî me dît ne ne ji waye jî û berê de jî ev sersihî hinga ku ji dêrikê tê digihê sedê wextê ku ev derara ku mezin çêbûyî me muqarene bi va ewa hemû re kir ne ev bûn ya herî nû tu ser pisekî bijî ev e ne ev nebû ji ber ku mesafeta ku av dimeşê ji bajar heta tê Digihê sedê mesafetekî gelek mezin heye. Melê meyzand ên û dera ku av têrtê yanî hê heyat heywanî dî eyş in. Heka beq bin an çinê dî dibin heywanat dî dibin hê tê dirê de eyş in. Û û destpêka ku av ji bajarê Dêrikê tê ewela sedê heger ku Mesela ew mada sem heke ji ji wê derê hatibê ji bajar hatibê wê ji ji mentiqeke mueyen ew destpêka sedê destpêka ku av tê li sedê siwar dibê wê li wê dê xuya kiribane. Bas weke hûn dibînin muhîtê sedê ka dora sedê kamil ev karîsete hinê gihayê de. Ev ev esbab ne ne nû ji bajar an ji xanaya an tu bêjê ji ji mesbehaya Ne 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 sebeba. Doktor bandora germê tine tesîra germê? Tesîra germê heye wextê ku heraret gelek zêde bê û mewad em çi bijin nebatat nêsam hebin di binê wê de û bêhtir nisbe mada ya sodyum. Ew jî tesîra wê nadikê. Bes li em ser vê jî sekinîn me muqarene kir yanî me cidayî ev seda me ya bordê û seda me ya başotê nêzîkî hevdû ne. Nefsê eva ewamilê cewî an eva tesîratê cewî heraret bê, rutûbet bê yan ew bê ev jî nebû sedemekî yanî êno vê kerîseta hinê çê bikê. Yani ji ber ku no heyat di vir de nabê masî hemû mirine û ya dîtir Masî kiçik mezin hemû tê de daiş. Bêtir ev bendavaya bû, ev sedaya bû. Aha. Bêtir ev seda û û me çi kir me jî û karmendê me yê bîa jî û yê sihe jî û yê zîraa jî me nisbek ji vê avê jî me iqtîrah kir û me bir jî me em meşiyandiya eynata me eynat jê birin em bişin muxteberatê mewcûd gor îmkaniyata ka em meyzinin ino ev çima da sam hatiye îstîmalkirin. Me da fealiyeta wê ne heta kengî ya çend roj nisbuake dona û em zanim çi madeya û dema pêş de jî meselen em karibin kamê çi bikin û em jî dewriyê xwe istimrare dubare dikin em meyzinin roj bi roj meselen eva berî isbuekê ev îro weke we dît ev masî kiçik di binê sedî de nebûn eva elhemdulillah niha Wê çêbûne manet û mada sam mef'ûlê nemaya. Înşallah em dibêjin inu wê vegare înşallah. Belê. Nexweşî ê masiya bêhtir çêdibin ev nexweşî cildî çêdibin bi rastî. Ev ê neqilên insana bêhtir ê cildî. Weke hûn zanin masî jî madekî muhim e dikevê di Wek em bêjin iqtisadê dewletê de jî him ji bunya laşê insan re vîtamîn tê de heye, menfeetê dê zaroka mezin e. Û dûv re jî wextê ku em ser nesekinin weke va haletê niha îhtîmala niha insanek werê an yekî nezan bê, zarok bê, mezin bê masînin ji vana bibê mal. Mes nizanê weke ewa xwe ya ew jî wê derarekî bigihînê. Derara wê ya dîtir ev heywan Teyrik hene bi îtîbar bajar nîzik e werin vê madê bixwin yan yan pê bimirin yan binexlin bajar jî ev jî heye ev derarê wê ne û em jî weke doktorê siha û cewlatê xwe yê meydanî em digerin li ser metaema li ser mehelata em dimeyzinin û ka çi masiyê ne baş in an heke goşt bê heke çi bê em ser va tişta înşallah em sekinin. Û Dêrik marûf e jî di goştê xwe de û di avê xwe de. Rêzdar Kanîwar ev sidaya ev bendavaya bi hacetê çi ye? Belê mamosta sed ji xwe destpêkê bê haris e. Ti parastin tê de nayê kirin. Niha di bendavê dî hene mesela em bijîn ya Başotê hariseyê hene. Kemîre li ser hene. Kesek nikarî va tişta li wê dê bike. Li bendava me ya em bêjin ya hekemî ya çe heyaka ya ya girê vira. Ew jî harseyê hene, kemîrê wê hene, kes li wê dê jî nikare tişt va tiştê wê lê bike. Ev sed bêxweyî ye. Sê bendav in. Sê bendav in. Girêdayî Dêrikê. Eh. Her sî jî sereke ne. Her sê jî sereke ne. Do jî avê wa paqij in lê ev av Ne paqij e. Bendava Başotê ya Borzê û ya em jê bijin Girêvira. Her du bendavî dî Başotê û Girêvira harisê wa hene parastina wê heye. Yanî kesekî wile eşwayî nikarê herî ser sedê. Kemhîrê wê hene, înara wê jî heye. Ev jî îsal me kemhîrê wê çe dawê wê danîn, me înara wê xurt kir. Înarayê xweş e, gelekî xweş e. Lê sed na nehatiye parastin. Anha em ê ji vê dê herin kesek nîne vê sedê parîzê. Yani insan hayal insan were masiyekî wele ew bînê rajî de bibê malê bixwe. Wî jê re mişkile derkevin, nexweşî derkevin. We tembîhek bela kir, we agahî da gel, we neda gel? Me gelek agahî belav kirin. Lê em bi hêvî ne ku miletê me agahiyê me bi dest xwe bê. Yanî pêk bînê. Ev sed em bi hêvî ne kes niha newê ser sedê. Kes newê ser sedê heta em çareserîkî ji vê bendavê re bibîn yanî. Bin sedê re gundê Borzê heye. Berî berî ku em sikira sedê bigirin û av di bin borzê re çû. Bin gund xwe re çû. Yanî mesafeta gund û çemê bin av seda ku tê re diçû ne şewlê 50 metre bû yanî. Baş bû ku em zû leheqîn. Em zû leheqîn me sikira sedê girt. Dema we negirta wê çawa ba? Wê gelek karê ser çêbû. Ev av diçe heta ava mezin. Di 20 gunda re dirê. Belê. Yani her gundekî heger heywanê wê jê vexwin, heger teyrikê wê jê vexwin, heger masiyê tê de bin. Ev karê ser wê çêbû heta dera av av gihayî de. Lê baş bû ku agahî giha me cihê de nefsê lehzê de me çû sikir girtin. Rêzdar îmkaniyatê we heta kîjan astê hene? Xwedê îmkaniyatê me ne mişter go yanî niha em karkerê xwe me anîne vê derê em paqij dikin yanî em derfet derfetê nadin û masî bimînin ji derve dîsa vê hin pê bikeve. Em vê bendavê niha paqij dikin. Doktor anî ser ziman îmkaniyatê me heger cîhaz ne teqîmê bin, mewad ne teqîmê bin niha tiştek destê me de nîne. Em hêvî ne meselen munazematên tiştên alîkariyê bikin, dermanên teqîmî bînin em berdine di vê bendavê de. Heyat vegerê tabî dîsanê miletê me vegerê seyrangehê xwe êvara derkeve ji xwe re yanî cewê xwe bixeyrînê. Berê ev karî ser çêbê tu dihatî va dera cewekî xweş bû rastî. Lê vêca heyf û mixabin. Dêrik pirê wê jî xweş bû rastî. Tev de dêrik tev de xweş e lê ev der mantiqekî nîzîk bû. Milet gelek dihat êvara dihat bi roj dihat meselen. Xira kir. Em hêvî ne hinek hebin alîkarî munezemat bin, cîhat nêmenî bin. Bi derfetê bidine me, destek bidine me em vê sedê vegerênin weke ewilî. Ji ber erkê hemûya ye. Erkê hemûya ye û ev sed seda hemû ye. Ne seda kesekî tenê. Ya hemû ye. Cihê seyrangehê ye, cihê cihê bêhnvedanê ye yanî. Rêzdar hûn ne binêtin hûn wilo dar nadên yanî li gorî em dibînin dar li vê der kêm in bi rastî. Yan îmkaniyatê we derbarî wê jî tune ne. Me dar deynan. Me berî sê sal çar sala me hezar dar deyna. Li vê de. Li vê derê. Ne min ji te re got sed ne parastiye. Ne haris heye ne kemîre heye. Me dar deynan lê heywana hat xwarin. Erê wala. Yanî hela wê li gor tu dibêjê Parastin. kamîre hebin, parastin hebe. Ji bona tadel masiya jî neyê, Tadel- gel jî neyê. Rast. Daxwaza we bêtir ev e. Daxwaza me bêtir ku ev sed were parastin. Yanî înara wê heye. Amûdê wê hene her çend amûda mo kemîrekî deynê, harisekî deynê vê derê. Lê înare tenê ne kafî ye. Înare ne kafî ye, înare ne- Vê şevê were. Înara nabe isbate ku ez herim wê kesê ku ev cirmaha kirî, kerêseta kirî, ez herim wî bigirim. Na kemîre heba belkî me dîtiba. Haris heba belkî ev tişta nehatiba kirin yanî. Ev sed bê parastin e ji ber wê ev du sal e ev kareset tê re tê kirin. Îma aliyê sehî ve em karin bêjin mesela tê tenduristî yanî ev masiyê vê bendavê yanî ji milet em dixwazin vê va masiya kes nexê malê xwe de derbasî malan nekin ev masî nayêne xwarin. Yanî ev ev jiyana va masiya nûkanê qey 20 20 salê wê jiyan kirine tê de yanî binê avê nepaqij. Yanî erê ser sehî ser rakine bes binê avê hêd mênê lewitî û hinavê masî mênê lewitî. Yanî hinavê masî di niha tu divekê dema kîşka malê ku hinavê masî kî ji va bê yekî ji yê dî bê ev ê veke bên malê dikevî. Yanî bêhnayê gelek ciwar e. Yanî heya ku derman nekir bê jî. Yanî pîşa pîşa derman jî bike milet dibirin yanî xuyat kirin. Malbata ku çekir va bi xuyat kir bêhna bên vê malbatê saz kir. Ino masî ev nayê xwarin. Yanî em hêvî ne kes va masiya nexwe. Ne niha û ne dema pêş de jî. Heta em çarekî jêr bînin taqîm mesela mesela taqîmê sedê. Em çareserîkî jê bînin karin wê çaxê dixtor bihelênê vê jiyana ha nû karibê masî têne xwarin an nayêne xwarin. Eyn ha haliyen divê çikê de nikarin. Yanî em hêvî ne ev malê ev gundê ser ser rê jî. Ew jî tey zarokê açine wa çema de avê va masiya digirin. Lê dema av jî dirabê ser dirabê evî evî mufîdê hara îsal rabû masî gelek girtin. Alemê jî we ji seyada re ji nîçirvana re we got yana. Me agahî gihane nîçirvana hemûka me got vê demê heya em nekêne tehlîla tine te ji me nederkevin kes neçê ti bendava. Yani me ne vê bendavê tenê bendavê dî jî me gotiye kes derbasî seda nebe heya em em gin netîcekî em ê jî sedemayê jehra tê niha jehr me re xwe kir bes îhtîmala nexweşînê salane bin. Mo nizanê heta dema pêş de tehlîl nederkeve em nikarin te agahî bidin. Dûr bi ji wan careke din heger bûyerê wiha çêbûn yanî helûlê we çi ne rêzdar. Yanî ev bûyeraya çêbû û derbas bû hîn jî di tehlîlê de yê. Heger we bêtir nas kir yanî çareseriyê we çi ne? Nê çareseriyê me em ê nesê îmkaniyê me niha zeîf in vê de. Em va masiya em ê rakin, em ê bin erd bikin. Ev îmkaniyê me niha ev hene. Ama meseleyê teqîmê û cîhaz û mexteberî niha haliyen tiştek gel me nîne. Yanî tenê mexteberek heye vê avê fehs kê li Hesekê. Me ji wan rê kiriye hê ti red ji me re nehatiye. Yanî ev îmkanî me hene. Bes îmkaniyê nû teqîmê avê û parastina wê ev tiştê ha hemû ji me nîne. Û xasatan ev sedeha hevalê me yê bîya da xuya kirin nû bê parastin e. Yanî dar heva tu dibînî dar li vê de hene heva hişk bûne. Belkî 2000 dar jî vê de çandin. Yani ev çend sal e her salekî dara vê de çênin lê jiyan nabê vê de. Yani bi îtîbar harsê wê nîne. Berê niha matorek ser hebû, matorê avê. Ev dar av dan û rixmê wê jî hişk dibû. Haris yanî bê ihmal bû. Sebebê ihmalê yanî nahê ev ev sed nayê parastin. Daxwaza te herî dawî ji bona gel çi? Yek wek daxwazek te îro ro te behsa her tiştî kir. Lê daxwaza te ji wan taybet ê tên vê de seyran. Daxwaza me ji milet meselen yê ku tê vê dê hij benda vê xwe hebin, hij tebîeta vê dê hebin, meselen ziba li qirêjê wa nehêlin sera ava. Yani hat dibînê cihê ber avê dibînê kîsê zibalê û gelek kîsene yanî em hêvî ne ji miletê xwe dema ev tiştê ha Her kî kîsê xwe bi xwe re bibê, em dikarin dema pêş re hawekî nêzîkî wadeyn em mekteba bî bixwazin vê tiştê. Em derê seyrangehê em ê hawiya ji war deyn her kes qirêja xwe bigihîne hawiya. Yanî ev qirêj jî dihêlê ku bê sedemek vê nexweşiyê dikevê di avê de. Doktor herî dawî em werin li gel te û derbarî wê tu dibê çi? Belê. Weka ku niha em dîsa li cem sedê ne. Çiqas xweş e hinga ku miho tê li cem sedekê bi xweşî miho derbas bikê. Ne bi vî rengê hinê, bi vê bêhne hinê, bi vê midrata hinê. Em hêvî dikin ji miletê xwe hemû jî ser va tişta giştî bisekinin. Ev yek û ya di dua em dîsa bi çekî hinekî bi şûn de vegerin weka me dîsa behs kir. Mesela te dermana Ev seydeliyê mê zîraî û seydeliyê beytarî. Ev derman hinga ku bi kemiyê mezin tê firotin gerek li cem xwe qeyd bikin. Qeyd bikin û zanibin ev derman eno me de filan şexsî meselen. Heke wextekî me muracae kir weke karîsek enha çêbû bi vê bi vê dararahnê em ê zanîbane. Divê weke arşîfekê weke danînekê. Weke arşîfekê ev yek. Ya di dua jî Hinek jê dixwazin mewadin cem wa hene kevn bûne midetê wa xilas bûne û sam in. Dixwazin werin di vê sedê de ala esas ênû xwe ji wa xilas bikin bes nizanin ênû ev dararahnê çiqas awa wê neheye. Bil exes madê me yê zîraî zehf bûne. Yê em bijin mobîdat zîraîya evê ku bihar yê arîda û rafîa jê re bijin û yê dîtir. Ji ber ev dermanî ku sail gelekî zû bela dibê di avê de. Seraheten yanî noke va madî dîtir e. Ez karim vê jî bêjim. Û weke niha hûn hemû jî pê hesanin û ev karîseta hene li vê sedê çê bûye. Miletê me yê Dêrikê û gundê wê ne ji ber ku em bêhtir nêzîk in her keskê biekidê û heke zarokî, pîrekî, însankî masî anî di me de zanibê û mezlerê vî masî bi debit ji kî dirê hatiye û bi û kampe jî nêzîkî me heye carna xortê we ewna tên ez karim vê nabêjim û û sed jî seda me hemû ye û divê em hemû jî ser ne heme ser tenê jî bajarê me hemû jî hedîqê me bên kehreba me bê ava me bê em ser hemû tiştî bisekinin em hemû bi hevdû re alîkar bin û em parêza welatê xwe bikin û û saeta gelekî xweş bê hûn ser sera û ser çavan ez karim vê bêjim. Gelek spas ji bona te jî Doktor. Herî dawî em werin li gel te, dema em behsa jîngehê dikin, çawa em li wê jîngeha anê miqate bin û bi taybet girêdayî mijara me yî ana, girêdayî rewşa masiya û him jî rewşa bendava. Berê derbarê meselan beşê me de yê jîngehê tebîet e. Çandina dara ye, paqijkirina rêya ye, bajêr e, bendav in. Bi rastî me tesewir nedikir em werin û bendava bi vî sûretî paqij bikin. Me digot em ê ji çopê paqij bikin. Ne ji va karesata paqij bikin. Lê heyf û mixabin ne gor me tesewir dikir welê çêbê. Cihekî seyrangehê tebîeta vê dê darê wê me çandin darê wê şivana heywana berdanê de xwarin. Lê bivê nevê tebîeta vê dê xweş e. Seda Borzê di mentiqa me ya em bêjin eyaleta Dêrikê de nêzîk e ji milet re û cewê vê dê xweş e. Belê. Em bi hêvî ne û miletê me jî me re alîkar bê, agahî me bi dest bigirê û vê fetrê ne hûn kes newê ser sedê heta me çareserî jêr dîtî yanî. Heta we çareserî dît? Heta me çareserî dîtî em dîsa em ê belav bikin va me em roj bi rojê em tişta karê ku em dikin em belav dikin û va me em gihane vê merhelê di vê bendavê de. Em ser guhê xwe re navêjin û em ji miletê xwe re belav bikin û va ev sed heta çi derecê me kariya em tê de çareserîkî bibînin. Eger parastinek tê de çêbû jî em dîsa A herî girîng parastin e. Eh, em dîsa imkanî me hene em ê ne bes hezar darî û 10,000 darî jî biçînin. Em ê bêhtir jî biçînin. Û av heye yanî. Xwedî parastin hebe em ê dara jî biçînin, em ê gula jî biçînin, em ê em ê bêhtir guh bidinê de. Lê vêca val e wextê parastin nebe em nikarin tiştekî tê. A herî girîng û pêwîst a herî girîng di vê bendavê de parastin e. Parastin nebe tu çi bikî di vir de val e. Gelek spas ji bona te Rêzdar Kanîwar Şabî Hevserokê Beşê Jîngehê di Şaredariya Gel ya Dêrkê de him jî Dektor Îmad Elêwî Dektorê Bêterî ji bajarê Dêrka Hemko. Gelek spas ji bona te jî Rêzdar Silêman Ebdê Hevserokê Beşê Tenduristiyê di Şaredariya Gel ya bajarê Dêrkê de. Temaşevan û bînerê me xeleka me bi dawî bû, hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.